Roja xêr temaşevanê hêja em mêvanê gundê Gelto ne. Bûne mêvanê maleke Êzdiya, mala Ruhaniyê, mala Pîrayê, mala mala Pîr Qulîxanê Cimşîd. Tevî kîjan em dixwazin hinekî hevpeyvînekî çêkin, xeberdanekî çêkin derheqa jiyana Êzdiya, derheqa jiyana wan, wisa jî çawa bê wextê malê wan hatine mihacerî Ermenistanê bûne û evî gundî de cîwar bûne. Kekê Qulîxan roja te bi xêr. Em gelekî raz ne wextê te me îro qebûl kir mêvanê xwe û razîbûna xwe de em hinekî xeberdanekî çêkin, hevpeyvînekî çêkin. Kerema xwe ji bo temaşevanê me wisa jî ji bo me xwe bide naskirinê gelo Pîr Qulîxan kê ye, ji kîjan ocaxê ye û çawa hina dine derbas bûne û evî gundî de hêwirîne. Ez Qulîxan Qulîxanê Pîr Cimşîtê, Pîrê Umerê Xala. Em Bariya we Xwedê hebe îdî eva sed sal e. Sed sal e vî gundî de em hêwirî ne lê em hatine Sûriyeyê, Sûriyeyê derbazî 37 sala der Tirkiyeyê mane. Tirkiyeyê em tîva xeza fermana tev Ermeniye em hatine derbazî gundê Gelto bûne. Gundê Gelto de ji heta niha em dêwirin. Peyvê fermanê re eva êdî sed sal e em vî gundê Gelto de dêwirin. Erê pîrê min kerema xwe te behs kir wextê hûn ji Sûriyê hatine. Lev yeka weş me kal bava we re gotin wextê ji Sûriyê hatine yan? Em Iraqê Şengalê derbazî Sûriyeyê bûne, Sûriyeyê nizam êdî Sîriyeyê em nizam çend sala mane, pey wira re em derbazî Tirkiyeyê bûne. Lê em Tirkiyeyê nav êla Sîpkaniyê êla Elî Axa de 37 sala 39 sala em Tirkiyeyê mane pey fermanê re em derbazî Ermenistanê bûne. Erê. Pîrê min wextê malê hatine derbaz bûne te behs kir wextê tev mala Elî Axayê Sîpkî ewna hatine çûne Axbaranê. Malê we çûbûn Axbaranê yan hatibûn evî gundî carekê re? Na mala Elî Axa erê hatin çûne Axbaranê. Malê me neçûne Axbaranê wî alî. Em hatine Tilbîsê, Tilbîsê paşê hatine gundê Gelto Hêwrîne. Ha ji wadê revî çûne Tilbîsê. Kesek nizanbe kê ku biye birê. Revîne kalkê min Elî kalkê min Bedo jî revîne qe ha şevîş tune bûne. Paşê hatine vê derê Ermenistanê bê me ne hev dîtine wê revîne. Erê. Pîrê min li kerema xwe dikarî hinekî behs kî seva wan sala kal bava çi digot? Çi bûbû sebeb wextê hûn her 30 sal her 40 sal cî cî xwe we digast? Dînê seva Êzdîkê. Seva qirarê Êzdîkê. Em çi re revîn hatin? Dikirin dixwaz têkira na bê me ne sirmanî. Eva haqa cemaeta me sekiniye, haqa pirs, derece, çûyîn hatin seva çi ye? Seva dîn e, şerê dîn e, dihelîne. Ev Şengal nehelandin, Şengalê nehelînin, seva çi? Kokê ve dixwazin bê me neydî bidine helandinê. Em reva me çi bû? Em çima revîn hatin ketine van gunda de, van cihê new nêzîkî hidûd jî me bê me ne daniye û hêwirîne wekî paş diherin. Îdî giranîz kete ew din kete ortê, dewleta Sovyetê şêwirê hat, giranîz danî, îdî em nikarin bizvirînin û bişûnin. Pîrê min li kerema xwe dikarim her henekî behs kî jiyana we sed sala evî gundî de çawa derbas bûye, wedê Sovyetê dewleta şêwirê cima di vira ça dijî çi dima, kîjan mal vira çi berek evî gundî de mane, emrê xwe pê çi derbas kirine? Wedê hêna Sovyetê vira berek Pîranî bû, malê me Receva bûn, malê Berava bûn û malê Çîla bûn vî gundê me de ber. Cînarkî rabûn rûniştandin qirara dîn, ayîna dîn, eyd, erefat, hemû pirsê miletiyê re derbazî hîm dibûn, xwendin. Bira hetanî koma heşta şkola me hebû, diçûne şkolê, diçûne Gund derdiketin gele cê bilinda jî bê mane hîm dibûn. Esa îdarê xwe dikirin Bolşevîk de dixebitîn solxoz, kolxoz, heywan çi kir. Pîrê min te got wextê evî gundî de çend berek hebûne ew ne hemû mirîdxana te ne yan nav mirîdxana xwe de bûn yan tenê ça cînar bûn hev re? Em hev re cînar bûn Divê ewna jî lê ser derecê hev, pirsê hev divê terêqa cî de weke pênc ferze ye birê. Em jî terêqa gund bûn, derece, çûyîn, hatin, bira malê pîranî xêncî mala me ye jî wî çaxî weke de malê pîra wî gundê me de bê mane. Gişka ji ocaxa Omerxala bûn, Merveye bûn yan cora cora ocax bûn? Cora cora ocax evî gundê me de ye. Li kîjan ocax bûne pîrê min? Helbet wextê em ê peymayê wan kesa bivînin û bizanin wextê Peymanê wan kesa tên diçin, gişî tên diçin zanê de. Weke deh donzdeh mala zêdetir bû. Vira mala Pîrê Hîsê bû, vira Hesen Şîrin vira gundê me de, êdî çi Pîrê Xaniya gundê me de hebûne. Êdî ew na ew pîrana wî gundê me de hêwirîne. Ne na giş derketine erê? Derketine. Na mala Pîrê Hîsê bû vira no mala Pîrê Gergera gundê me de ne. Na heta niha jî em dijîn dîsa şeş mal e, heft mal e pîranî navî gundî Lê serev çend mal in gunda keko? 15 16 mal gunda heye. Lê dîsa lê xwe pê çi xwe dikin? Çi van bojin dîsa heywan? Tîkin heywane pê wê xwe xwe. Yani mal hebûna gundî ye. Gundî ye. Erê. Keko te bas kir wextê dema Sovyetê mekteba gunda yani şkola gunda ziman ders didane zara. Zimanê me bi zimanê êzdikî dan yan tenê yan zimanê ermenî bû ders? Na ermenî jî bû, ûrisî bû jî, anglêrên jî, êzdikî. Êzdikî. Çar nî. Lê naga çi ane rewş? Dîsa sa. Dîsa isa êzdikî, zimanê êzdikî dersdara gunda bêmane dersa dide êzdikî hemû pirs giş kitêbê êzdikî giş didine derbaskirin. Herê pîrê min lê temamiya Ermenistan êzdîxane wadê Sovyetê. Jiyana xwe çawa derbas kir? Çûn hatin, rabûn rûştandin. Wî çaxî ça bû û naga rewş çawa ne? Binê dewî çaxû cemat gî yekanî bû. Cemat derneket bû Ursê. Tê niha êzdîxane giş her kesî her çar qurbê dinê bela bûye. Lê wekî em ça rast qirarî em bêjin, vira Ermenistanê daha hîmê ew ê gele bimîne ne ku ji cihê dinê. Yanî hemî êziyetiyê? Erê, erê. Em diçin digerin nav mirîdxaneyê, nav milet, derece, pirs. Merî tirê sal sal çiqa diçe belekî dikevê Rıza. Belekî dikevê. Nav mirîdxana ji Ermenistanê dar yan der yan hem Ermenistanê dar jî? Na na Ermenistanê haqa na lê der merî tirê belekî dikevê. De kîjana xêr e jî bira Xwedê bike. Belê keko lê merî çi dikare ber wan berê wê yanî Pirsgirêkê, per wê problemê me bikare bigire. Her kesî mala xwe da. Dê, bav, emrê mezin, wekî zimanê xwe nizanbû ew ê zara. Tu endabûn çi ne? Endabûn naçin nakevne bê me ne şikefta da kevra nadine ber. Endabûn wekî zimanê xwe nizane, zimanê dê nizane, qirarê xwe nizane, ayîna dînê xwe nizane, pirsê xwe wekî tê berdide, Ava te randabûn çû helan çû. Lê hûn wek ruhanî çawa wê pirsê dibînin? Mesela ruhanî nav ev de wê pirsê xeber din, çi dikarin bikin? Wextê bikarin wan berî wan pirsa bigirin. Wê çi wê here têkeve gundekî, here têkeve du gunda, here têkeve welatekî, wê here ku derî ruhanî haqa wê ku ku bela be. Divêjî jî navêjî jî birê dîsa çi zan. Ya dîsa jî dibêjim kîjan xêr e bira Xwedê wê bike. Belê ku me hinekî seva milet û canê xwekirina milet me xeber da, kerema xwe dikarî bêjî mesela miletê me Êzîdxanê ser çi qirarî, ser çi qanûna disekine? Çawa tê gotin yanî ça herfê êzdiyatiyê jî kîjan in? Hersê orta me miletê. Nav şêx û pîra mirîda da. Hersê herfê me derba xelqê şevkê zêrîn dîska denê ew bira şêxî şêx be, pîrî pîr be, mirîdî mirîd be lê ew herfê orta me da bira qeyn qedîn be. Erê. Lê kerema xwe dikarî hinekî mesela şirovekî her ewa ew herfekî kurtasî hinek şirovekî. Derbaz nebe hal zewac te miletê dinê tune be. Derew son nexwe. Bê mane. Yani derew son nexwe û derba derba xerqe. Derba xerqe. Bê mane dîska denê tev şilatê bê bê mane hal zewac tune be. Tiştekî ew gele cara jî em Pirs dikin em dibêjin wekî qewlê me dibêje me qewl îman e. Wekî qewlê me dibêje waysanî hemû tişt durist e, qirar e. Divê zeviyê zeviyê zêde heft gîsna lê de wê paştir toxmê xwe pê de. Îca em niha em ê ku heft gîsna lê de wekî mêrê êzidî wekî temiz, helal, zelal niha çi em ê çi bêjin a ew e pirsê giran ew e pirsê çetin. Hal zewacî tune be birê. Me çi dînê xwe çi xway kir? Qirarê êzdîtiyê çi xway kirin? Em Ermenistanê hal zewaca me tev tune bû. Wekî yek jî diçû dizewicî îdî diqulibî. Ne şêx diçû ne mala wan, ne pîr diçû, ne xêr bû, ne xêrat bû, ne derece bû. Ê niha jî birê wekî dizewice diçine mala wan. Divê ça gek here. Neferê malê ji pişt berê xwe min vedigerandin. Erê, erê birê. Pîrê min te behs kir der der seva derba xelqe. Û şelkê zêrin çi tişt e? Ayna dînê me, qirarê me, ew gişt çi ewa me heye şelpkê zêrîne firî. Yanê ewa danûstandina orta şêx û pîra û murîdxanê yanê ruhanî û murîdxanê de? Gelkî ewa hersê herfa bê mane dûrê ev. Nerê. Yanê na kê ne mirîde ne êzdî ye. Em jî mirîdê terêqê xwe ne firî. Terêqê te jî hene, terêqê her pênc ferzê min jî hene. Divê her pênc ferzê heqîqetê, şêx, pîr, hosta, merebî, yar, birê axretê. Ew jî ferzeke boy sinetê, îro dinê sivê axretê. Virê pênc ferzê te jî hene, pênc ferzê me jî hene. Lê ew her sê ew orta mirîdxanê şêxaniyê pîraniyê bira qeym qedî. Keko te behs kir wextê şêx û pîr çem zanin her kes her êzdîk mirîd e ya pêşê mirîd e paşê şêx û pîr e û yanê yeknavî ye. Pîrê min lê orta çi mesel ev hersê qanûn ev hersê herf çi dikeve derheqa ruhaniyê ser ji derheqa mirîdxanê rast e? Kerem. Yani kerema xwe kerema xwe dereve ruhanî ji gerê ew ê wan hersê qanûna xwe. Erê birê zav rast e lê te re çi dibêjim orta gişka da jî. Em jî ber terêqê xwe mirîdin ne? Erê. Terêqê min ê ferzê jî hene. Heft pênc terêqê min jî hene. Ez jî ber wî mirîdim. Ez jî bê mane qasî pirsa wî mirîdim. Ew jî ber min terêqê min e rast e. Ew tê xêrê xwe dibe derece xêrê dê bavê milet helal dike. Lê ez diçime mala wî xêrê dê bavê wî helal dikim. Em her kes bê mane qasî hev ew qerarî me ew diçin. Çi firqî? Ya new ya new giş hersê her bona êzdîxanê seranser e. Ne ku tenê şêx pîr e. Erê. Yanê giş şêx û pîr û murîd giş giş wek hev in û lê mesele şêx û pîr ruhanî ne. Erê, şêx û pîr ruhanî ne. Lê herfa orta me de bira qeng qedî be. Dîsa ji divan. Pîrê kerema xwe em ketin wextê ketin nav pirsê dîn. Kerema xwe dikarî me re hinekî şirovek derheqa wê yekê Tu ez çûk min tê bîra min wextê tirêq dadine mala me gerî mesele esa bêne her maleke mirîdxana xwe. Lê nava gelek ca esa bîye wextê Tirêq diçe malekî, gazê mirîdê xwe dike, tîne ewî cî tov dike, yanê çi çi para wî dikeve dike û diçe. Yan ji mesela xêrê xwe ji tov dike diçe. Ev yeka rast e yan na? Na birê, em gegî terêq gegî here mal mal, dawê wî malê bike, rizqê wî malê bike, qerarî, derece derê mala mirîdxanê xwe gişkî veke. Hem şêx hem pîr. Hem şêx hem pîr. Gegî derê ferzê wî ne, lê çûne malê. Hekî ew mirîdana jî isa şa bin. Wekî êdî niha em vira Ermenistanê diçine Ûrsêtê gund gund, mal mal, qeza qeza digerin. Gelkî ew şa bin wekî em têne wan qeza, wan gunda, wan dereca bê mane pirsê xwe dine derbaskirinê. Bona ayna dînê xwe, bona qirarê xwe, bona wekî milet nehele, bona wekî ew zar, ew neferana bizam nev kê ye? Ev hatine malê. Çi re têne malê? Ev seva çi tên? Qirarê meriya. Yekî merî êdî qirarê xwe ber xwe ke. Yanê na çi dikarî çi ra Ruslan birêm kiribî û wekî terê terêq diçin digerin tên û mirîdxane debûra xwe nakin. Dikin ne. Lê eva qirarê min e. Eva borca borca qirar e derece em nav mirîdxanê digerin. Lê wekî hinekî jî berê rast bû. Hêsa bû, Ermenistanê bû, Gurcistanê bû digeriyan. Lê niha êdî Ûrsêtê, Yewropayê cinî ja mal mal, qeza qeza çûyîn hatin hezar kîlometr, 3000, 5000 kîlometr diçî tê bona qirarê xwe ayna dînê xwe birî. Yanî hûn borcê xwe diqedînin ya pêşên ber ber xudanê xwe wisa jî ber mirîdxanê. Ew e. Erê. Pîrê min lê kerema xwe dikarî me re nekî behs kî. Ji derheqa şirovekirina dîn. Bes xeberê Ez xulamê tirêqa me têne mesele diçine mala hinek pirse ne dixwazî bizanvî û nikarî cewab pirse xwe bistînî. Ev yeka ça tu vê pirsê dinêrî? Mesele birê ça Bes xeberê dixwazî bizanvî mesele at qat çi tişt e, dixwazî binzavî bizanvî mesele hewar me Tawus Melek, Tawusî Melek kê ye? Yanê ayna dînê xwe dixwazî bizanvî, dixwazî ji tirêqa xwe bipirsî bizanvî lê gelek. Şehadetê xwe bêje birê. Dixwazî şêx be, dixwazî pîr be, dixwazî mirîd be. Wekî nav hezar merî da be jî, bira ha têke qarinî be ez êzdî me. Ez dibe bar nekim ew êzdî be jî. Divê ez êzdî me. Wekî şehadetiya xwe got. Îdî ew ê bizan be atqata wî kê ye, qerara wî kê ye, şêxê wî kê ye, pîrê wî kê ye, derecê wî kê ye. Pîrê min lê gerî şehadetî ji kê dî? Ji kê gerî bizanî? Terêqê xwe, terêqê wî. Ede ez wekî dij mesela extê gerî şêx û pîr gerî hinekî ça hîn kin jî rast e mirî dixwane xwe. Erê wekî şêxê pîr qirik hîn dikin lê wekî tu ji gunadê birî. Na wextê degerî na seba xwe na seba mesela ez tê bibexşînî wekî kerem ke kerem kin erê. Lê wekî ez te re dibêjim tu ji divê de na bisê birê bise de. Dew herkes cazarê gunê xwe. Zev rast e. Tawsî Melek jî îmana me mêrê Êzdî ye. Birê eva me negotiye, eva me ber xwe dernexistiye, çi qewl dibêje em ewî dibêjin. A Tawsî Melek heye birê. Îmana mêrê Êzdî ye. Erê. Pîrê min em vegerin ser naga ser jiyana we li Ermenistanê, jiyana Êzîdxanê. Naga Êzdîxana Ermenistanê taybet ber çi pirsa sekine? Pirsa xaykirina ziman heye yan pirsa xaykirina dîn heye? Naga gelek ji dînê xwe derdikevin ji pîrê min. Erê, Ev pirsa erê, çi birê. naga Ermenistanê de? Diçe gele, gele. Evana niha bûne Fermezon. Fermezon, dîna dînşetî bûne. Ne Îsa lê dibe xayî, ne Mûsa, ne Êzîd, kes lê nabe xayî. Divê kesê ser kira şeriatê partine li qatî îro dinê sivê axretê. Eva îro dinê ne, lê sivê axretê kê wan be xayî. Lê em seva Êzîdxanê bêjin. We ew gehekî ew şêx jî tê bibaxşînî Rûslan. Ew şêx pîr jî bira ew şêx pîr nîbin. Wakî wan pirsa eva qerara min hilnade. Ayîna dînê min reviye. Dûrê navê dîn tiştekî gune. Qerfa pirsê min dike, miletê min dike, min dike. Hemû pirsî dike, para pêş de jî paşê jî divê de bir wekî derecek jî bûye de were em heq. Pîrê min lê naga seva xweyîkirina dîn çawa em zanin temamiya dinyayê gelek yanê cîkî kifş digirin ziyaretê Êzdiya. Yanê ziyaret her miletekî. Ya haşa ya meseyê ya xrîstiyana ya fila dêrê wan in ya haşa silmaniyê mizgeftê wan in ya her miletekî her dînekî yanî nîşangî wan hene. Yê me jî şikir ya êzdiya Lalûşa Nuranî me heca me ye û qubê me hene. Mesela hem welatê me welata Êzdixanê de hene û ser ji naga der ji welat jî tê çêkirinê. Ermenistanê jî hene ev qubana. Naga ev wextê qub hatine çêkirinê, ziyaretê Êzdî hatine vir avakirinê. Ev naga çiya ser Êzdîxanê heqim dike? Birê malya va, Xwedê saet qewata kê çêkiriye, kê ew cefa kêşa kiriye, haqa pirs, haqa derece, dinê tê kifşê, milet pê tê kifşê, Xwedê saet qewata wan rabe, lê nayê kifşê. Gele, gele, gele bedew tê kifşê û dinê de tê kifşê wekî û reklama ji didin wekî vê derê Ermenistanê ne ser ewa Ermenistanê bê mane êşmezîn rewanê û serrê wira lê şikil jî danîne haqa turîst diçin tên haqa derece diçin tên gele hebûn nizanbûn êzîtî çi ye ne zanbû miletê dinê nizan çi ye lê tên dikevinê divînin Ev tiştekî zaf bede, tiştekî zaf baş e birî. Yanî ev nîşange naga dinyayê re ji nîşan ku te êzdî xane mesela kê ye û ça debûra xwe dike. Ruslan birê min kiribî ya me ocaxê me Şêx Pîra malê me dane. Erê. Niha evana malê me dabû. Erê. Lê gele miletê dinê nizanbû gelo ça ne, çi cure ne, qirarê me, lalişa me Laliş Heca Memîrê Êzdî û 366 qubê Lalişê va. Lê ca vira Ermenistanê wextê hatiye çêkirinê him quba Êzîd him quba Tawsî Melek Herefmêrê Ruknê isa jî Gurcistanê hatiye çêkirinê îdê ew milet dekifşê. Îdê ew kultura milet. Îdê ew rabûn rûniştina milet. Em pê qirarê me dide kifşê wekî em jî hene, qirarê me hene, em gelek kevnarin ayna dînê me. Yan nav kesek bar nedikir. Digot ça eva de êzdî ne xwe re debûrê xwe dikin. Lê wekî a na derketiye îdî dinê tê kifşê de. Ew gelek gelek wan ser Pirsê mezin bira rame reyê wê cemata me Şengalê ve birê. Ew ê fermana heftê çara de ayna dînê me jî hate kifşê gele. Rast e qira milet hat Ruslan birê. Qira miletê me hat. Rast e xûn hate rijandinê. Lê navê Êzdîtiyê jî derket, derket Êzdî kê ne, ça ne, her ser dikê mezin, her ser evê mezin de bona Êzdiya tê xeber danê. Erê. Yanê ev nîşangane bûne ça ça suretek ji bo bo sureteke Êzdiya ji bo dinyayê. Lê seva Êzdîxanê bi xwe xwe çi heqim dike? Mesele diçin tên rojê eyda Erefata mesele tên derbazin diçin serê xwe berê ziyaretê dayê dinin. Êzdîxane xwe xwe firnaxe pê wê yekê ya. Gele hukmê êsa dike wek eyda Erefata derece Diçine ber rojê Eid Erefata diçine ber ziyaretê bûk bûka siyar dikin diçine lê hukm nake. Zaf baş gele bedew hukmî ser Êzîdiyê dike qirarê Êzîdiyê dike miletê Êzîdî pê re. Lê seva xaykirina dîn, xaykirina ziman, xaykirina miletiyê hiqmê hiqm heye? Milet çaxa texmîn dike pey avakirina van qubara? Birê zaf baş. Zaf tiştekî baş. Zaf maqûlî, zaf qirarê bedew. Ev e. Geleka miletê dinê bar nedikir wekî em kultura me haqa kem e. Miletê me haqa em kem in. Wekî pirsê me lap kem e. Lê wekî van yeka jî divîne, divîne wekî habîye. Şêlemîşbûna dinê wekî me êzdîya daniye. Bira nebêjin de em êzdî ku ne ne. Bira şa bin wekî em êzdî bûne êzdî dimînin. Serfinyaz bin pê re. Û serfinyaz bin pê re. Nebêjin de eva xaçparêzî ye, nizam eva 2000 sal e çêya hatiye, misirmanî eva nizam Memed e, ya me qirara ayna dinê şêlemîşbûna dinê ji êzdiya bûye birê. Keko lê ê Ermenî ça qebûl dikin mesele nas dikin wextê Hestanê de qubê êzdiya hatine çêkirin ya ziyaretê êzdiya hatine çêkirin? Gele ça nas nakin. Ez tev Ermeniya wekî em revîne hatine vê derê. Em haqa ne heliyane. Em tev hev hatine cînartiyê hev dikin, pirse hev dikin û em hal zewaca me jî hev tinebiye. Lê ça şa nabin. Na lê file jî qedrekî mezin e. Êziya çayê de êda pê berçavê xwe merîfeta êziya, kultura êziya divînin. Divînin. Têlevîzyonê wan tê, pirsê wan tê, gişkî didinê, milet didine hesandinê. Hemû pirsê wan jî wê didine kifşê de wê çawa ew nebe. Şa jî dibin wekî haqo ev pirsana wekî Ermenistan hatine çêkirinê ev qubê. Her siyara quba êzî. Erê. Keko naga Ermenistanê de wextê êzdîxane de tu du pa Ça divê evê deştê de dijî di Araratê deşta va ça divêjin yanî deşta Araratê de cayê Araratê Axbaran dijîn û derdora Rewanê dijîn. Çûyîn hatina Êzîxan nav hev de ça ne naga? Zaf baş. Çûyîn hatina me dîsa çûyîn hatina me na daha hêsabiye rehet biye. No berê hetanî têl tune bû, tişte tune bû, hetanî cavek, heta pirsek. Lê niha pê pê van têla pênc deqa de ha şeverî çi dibe, dinê çi dibe, dinê çi dibe. Em niha çûn hatina me gişka jî ev cemata me neya Telînê jî, Axbaranê jî, Navdeştê jî gişkî çûn hatina me ser şîn, şaye, derece çûn hatinê gişkî jî dibe birê. Keko li Ermenistanê de Êzîdxana me du nava nayne ser xwe. Tîne lê nayne. Gelek in yan? Na, na gele nînin virê. Na. Virê me seva qirarê xwe ayna dînê xwe çi kiriye em ê seva yê dinê çi bikin. Wekî du nav bide ser xwe. Ê Hem nav pirsê dîn de ev nav pirsê milet de. Milet de. Me qatî ayna dînê xwe bin bira. Li miletê xwe ji dagê xwe. Erê, me qatî ayna dînê xwe bin, qirarê xwe bin, du nav nedine ser xwe bira. Du nav bedew nîne. Du riyê benda bira tine be. Wekî em êzdî divê sultanê zî padşê dinêxretê, serê sultanê jî tacê dewletê, destê gustîla qudretê. Em avîtine ser peşka ezdatê. Em êzdî bûne êzdî bimirin. Navê din êdî me re navê zêde me re ne lazim in. Di nav bedew nîne jî. Erê. Keko hinekî behs kin ser wekê. Hemû derê divên tivaq tivaq vedixwin kasê tivaqê didin, xeber didin seva tivaqê. Hema gişt tivaqê tifaqê dixwazin. Lê pê dîtina me gelek kêm bende gavê xwe davêjin wextê ew tivaqê çêkin. Gelek kêm bende davêjin gavê xwe wextê xizmetekî ji bo Êzîdxanê bikin, ji bo miletê xwe bikin. Yanî tenê miletê me zêde bi zar û bi gotinê xwe re yanî dixwaze ew wan pirsana bilind kin. Lê ser berçava tiştekî nake. Tu çawa pirsê dinêre keko? Birê, pê gotinê ne tivaq. Tivaq ne erê em tivaq. Kê radibe divê em yekanî tivaq, derece, pirs gotinê ne, kirinê ye. Tivaq kekî merî bivîne çi ye? Divê padişê me tivaq çêkir, rastî barî tev verê kir. Navê tivaqê tenê ew nîne. Rastî barî jî tev verê kir. Wekî ez tu tev rûstan em di rêkî de diçin, tu min bar nakî, êdî tivaqa min te wê ku hebe? Tune rast e. Tivaqa min te wê çi hebe? Barî tu min bar nakî, rastî min bar nakî, tivaqê tune be ne? Îca xwe pê tenê gotinê nîne tivaq jî. Tivaq, tivaq gehekî bivînî, gehekî bikî, gehekî bariya me hev re hebe, rastiya me hev re hebe. Em çi re, em çi re êzdî ketine vî halî de? Hela min re bibêje, em çi re ketine vî halî? Çimkî bariya me tune bû, tivaqa me tune bû. Em wextê dewleta me hebû, dewleta kesekî tune bûye. Wextê ev pirsê wê derê ev çiqa qube hene, derece hene, pirs hene. Na eva Sûriye jî divê hema kela jî xaxa dîsa quba êzîd bûye, qube bûye wê derê ya êzîdiya bûye. Dane kifşê haqa dertê. Qendeharê. Qube wê hene, teze derxistine dibêjin. Eva na înternete giş dibêje, giş dinê dibêje. Û em bêbihar bûne. Tivaqa me tune bî em ketine vî halî. A em wisa bela bela bûne, ferman ferman ferman. A em gihîştine heta em ê xwe heta ku herin. Tivaq tune birê. Bira tivaqê haqa xeber nedin nebê tivaq in em êzdiyat. Na me tivaqa xwe berdaye. Em bariya me hev re tune. Pirsê me hev re tune. Rastiya me hev re tune. Wekî ez tu rêkî de diçin gerekê em hev re rast bin ne. Navê Em gerî tifala xwe hev bîn em kar riya xwe biqetînin. Wekî em riya xwe biqetînin. Rastî barî navê Xwedê ye. Ê lê virê wekî bêtivaqî dikevê bêev ketî em çi re ketine vî halî? Ka dewleta te? Ka padşayê te? Ka xaliya me? Bêbarî, bêtivaqî. Pirsa ne me hinekî rakir û te hinek pêş de ji xeberdanê xwe de got sewa fermana serê Êzî me yê Şengalê, serê Êzîdxanê li Şengalê çêbû. Çawa ew pirsana ser we heqim kirin? Gelek çetin birê. Gel e. Îca wekî kesek ji tişt nekir me vê derê jî dîsa alîkarî jî şand me dîsa çi destê me de hebû komek me hema evê rayna me telînê eva heşt gundê rayna me telînê me dîsa komek derece pirs şand gel ser me çetin hukum dike lê na hukum nake vê derê Wekî van îşkolê me didine dadanê me înternetê divînin divê îşkola ewa Kaniya Spî hatiye dadanê. Lê ew çi ye? Ewa hêsîr e, ferman e, zar in, revîn e, derketine, hatine û çi lê dixwazin? Bire herine ser dînê din. Bire herin ev jî bimne Welgerin. Welgerin. Lê rastî barî çan e? Eva kê kê dike? Êzdî dikin ne? Xwe miletê dinê nakin. Ra dîn ne ne dîndarê. A ew e rastî. Rastî rastiya ew ê çi ye? A eva na çi ne? Ev pirsê ha çetin e ne? Nesid merî tê de lê ne zagirin şagirtin. Tu haqa ferman ser me bûn Rûslan. Eva 74 em dibêjin 74. Barkî 174 e, 1074 e. Birê me tu kes paş de hilneda. Me digot êzdî çû qulibî xilas. Lê wekî evê fermanê ve kê jî hatin çiqa cime dîl ketibûn çiqa ew bûn dîsa em divên êzdî ne qirarê me ne derece ye pirs e çûyîn hatine. Lê Helbet keko ew yeka rast e wextê em esa miletê xwe bernedin arzan arzan miletê xwe bernedin. Lê ev eva yeka rast e rast rast e. Çimkî tê bibaşinî gelek ca tê gotinê wextê berê yekî mêrekî yan maleke kifş sere hebe yanê buxdan lê kirine gotine ewana welgerane ser dînekî xelqê û la êzdîxanê wana hesab ne êzdîxanê wana hesab nedikir ça êzdî û destê xwe ji wê malê dikişandin mal ji meleke maleke serxwe biye qewat biye heqim ji destê hebiye lê êzdîxanê de mala qebûl nekiriye ewna bi zorê de welgerane ser ser Silmanî. Ewana Ev ev cemata me Şengalê îro çûye. Ewna xaşiya xwe neçûne. Ewna xaşiya xwe neçûne. Ewna çûne dîl ketine. Nev nîvê neferê wan mane. Lê kîjanî wekî çûye bê mane Ûris biye, Ereb biye, Taçik biye, ew çûye çûye. Ew bira Reze dilê xwe çûye. Erê ew reze dilê xwe çûye. Reze dilê xwe çûye çûye bira Xwedê tevî. Lê wekî evana zorê birine. Dîl in. Dîl ketine. Çiqa kulfetê Êzdîxanê, çiqa qîzbûk, çiqa qirkirin. Na her gundekî, her cîkî mexbera vedikin lê ewna xweşiya xwe neçûne ne. Îca wekî ji niha jî paş de direvin tên wesa em hilnedin wan. Çi hilnedin? Wekî em ji wan kafira xirabtir in wextê em miletê xwe xwe paş de nadin. Na birê min, na çavê min ez te re çi dibêjim? Eva ez dibîm 74 ferman e lê bariya we Xwedê 1074 ferman e. Lê me hê hela yê nefer hilnedane paş de ne qirarê xwe me hilnedane. Lê eva fermana 74 a de wekî ha kirin dîl ketin haqa cemat haqa derece paş de tên dîsa em ser çavê xwe qebûl dikin wan nefera. Êzdiyê miletê min e çûye ço belê. Belê. Bira neçe serma nebe. Lê wekî neçe serma nebe. De ev zarê wan jî mane. De miqatî wan zarê wan bin. Ji ne îşkolê bira miqatî ayîna dînê xwe bin, miqatî rabûn rûştandina êzdîtiyê bin, miqatî pirsê dinê bira pirsê dinê êtî min. Kes tune. Lê wê ça be? Belê keko em ev pirsa bilind kir yanî seva êzdiyê me yê welat. Pê dîtina te yanî ji lalişa Noranî çi heqim gerî bên wextê. Tifaqa miletê Êzdî çêve yanê tifaqa tev Êzdî Şengalê yê welat Şêxê Êzdî ji welat der em zanin welatê me gelek berê mezin bîye û Êzdîxana gelek ca maye naga jî tenê teka tûka cî mane tenê Şengal maye welat Şêx maye û yê dinê giş der in. Gerî çi bikin wextê Êzdîxana me yê yanê qulixçê ber Lalişê civaka ruhanî mezinê Êzdiya Êzdiya rêveberê Êzdiya çi gerî bikin wextê tifaq nav Êzdîxanê bê çêkirinê. Birê bira nekevne pey partiya. Bira bin lîstkê xelqê de nelîzin. Hema ew ruhaniya me, hema ew Êzdîxana me Lalişê. Bira nelîzin. Milet wan dinêre. Ew berê nîne wekî qulça dabû nedate kifşê kê çi kiriye, kê ça kiriye, kê wekî na pirsekî dike tiştekî dike ne. Nû de deqa de têl dide kifşê, înternet dide kifşê evî merî çi pirs kiriye. Bira nekevne nav partiya û bira partiyê dinê wana nedine lîstikê pêşberî hev êzdiya. Cemat gune, milet gune. Yanê divin dikevne nav lîstikê partî miletekî başqe kîjan dîsa yanê fermana spî dîne serê miletê xwe. Wel digerîne. Ez ê eva ha, eva ha, eva ha, eva vî cûreyî dikevne nav vê partiyê, eva êzdiya pêşberî hev derdixin. Eva qurna bîstyekê ye birê em tê de dijîn. Eva qurna bîstyekê ye. Gehekî merî miqatî qirarê xwe. Dixwazî çi jî bêjin, çi jî nevêjin, miletê meriya dimîne miletê meriya. Ew çiqa jî qedrê wî bidinê, çiqa miletê dinê qedir bide wî, çiqa bê tu ser xwe, pey wî re kese jêr navê maliya we. Wî bi te bona miletê xwe çi kir, tê bona min çi bikî. Rast e. Lê virê miqatî pey partiyan nekevin, bira ruhaniya me jî pey nekeve. Ruhaniya me gele pey partiya dikeve, gele em vê derê zanebûna terêqê vira Ermenistanê, zanebûna bariya wa hebe, ew mîrê şêxa jî hate vê derê wê salê zanebûna lape, qeyme, giran barkê eva Ermenistanê dane virê ya terêqê. Çira em nizanin? Em ne qirarê xwe nizanin. Em qirarê xwe daha bedew zanin, daha rind zanin, daha berk zanin. Lê wekî Laliş Şengalî dibêje, merî cara jî xwe ker dike, kor dike, dev dike, merî divê raniya me wî derî dibêje. Lê çi zanebûnê Ermenistan, ev terêqê sa Ermenistanê hene qe Şêx Pîr êsa Ermenistanê hene qe nizan çi. Tena çira tenê Şêx Pîr? Mirî dê êsa jî hene wekî Çar carê Şêx Pîra jî ilm zanine ayna dînê xwe zanin berê. Pîrê min te behs kir anî ser ziman wextê zanebûna ilm cem Şêx û Pîra û tirêqa. Problemek zanî çi heye pîrê min? Xulamê te me gelek ca ber ruhanîkî disekinî ewa dibêje ilmê min rast e tê ji bibaxşinî yê ilmê yê dinê ne rast in rast navêjin kêm zanin yanê xaxa ça xatirê hev dikevin ber mirîdxanê ber cimatê Xaxa xa xatirê hev dikevin. Îja esa ji merî bêîtvarî pêş da tê û çawa te got, yanê wextê rêkî da diçenî da bawerî û guman yanê hev bar nakanî da ber ber yanê nikan rêya xwe ji biqedînin. Wisa ji naka mirîdxanê ketiye ew pirsê da. Wextê ruhanî xaxa be hev yanê. Ew nezan e Ruslan birê. Ew pirsê nezan bî. Tu car şaş qewl beyt nayne gotinê. Dibe seveq paş pêş kevin. Dibe seveqek wî cûrey wî cûrey bêjin. Lê ilmê şîxa dî behra vê binî. Behra vê binî. Tu car şaş nayê gotinê. Dibe ew qewlê ez zanimê cem wî camêrî jî curekî sebeq paş pêş bin. Lê dîsa yeke birî. Ew ê dibêje jî ya min rast e ya wî rast e. Ew hinekî kêmasiya ve Şêx Pîra ye. Erê. Ha. E çi bêjim birê min? Ew kêmasî ye. Ew cem benda kêmasî ye. Cem hema cem me Şêx Pîra jî kêmasî ye. No ez ê çawa ber hergê ez hinekî şikê dibim ez gehekî meclisî ber kesekî nevêjim Ruslan birê min. Ez ê gazî wî camêrî kim ez bêm birê hela were sebeqî min te çira gehekî hev negirin. Qewlê min te çira gehekî hev ne. Tu jî wî dibêjî ez jî wî. Lê ne caiz e weke meclisî Ne caiz e wekî nav cemaetê de em rabine pêşberî hev. Ev kêmasiya me Şêx Pîra ye bide. Pîrê min lê hene merivê sa kîjan dûrê ji qewla pê ketî qezbende qewla wel digerinin xeberê zêde dikine nav de. Besa xeberê em zanin qewlê divê cawê bidine Êzîdxanê bira qawîm kin îmanê Şerfedîn Emîrî Dîwanê. Yanê divê lê gelek hene aga dibêjin yanê Cawê bine Kurdistanê, cawê bine nizam kîjan dewletê, ku derê, ku derê. Birê kê bêje wekî kê qewl rast nevêje ew bê dînî bê îman e. Kê pirsekî jî têke ortê de zêde ke yan kêm ke, dibe dibe neyê pîra min, dibe neyê ewê de merî bê mane ewekî dikare lê qes bende ew bê dîn bê îman e. Ça Kurdistan ez tiştekî kevira nabêjime tu miletî, em nabêjine qirarê tu kesî, em nabêjine tu miletî. Kurdistan ku bîye? Wekî ez hebûme Kurdistan tune bîye. Ev ça bû Kurdistan? Ruslan birê min kiribî tu got bide min de ez te re çi dibêjim. Not sal e ez vî qewlî dibêjim. Divê îmane çi nîşan e ne erd e ne ezman e. Ne dinya ye ne bajar e ne mîr Adem Paşa e ne Kurdistan e. Divê rengê îmanê ji çi ye? Kilîma Enzelî ye navê Şêxê Adî ye. Divê Şêxê Adî Sultan e, 14 tevek erd û ezman beheya ne, ne lê ye ne qelem e barê 9000 salî cem e. Barê 9000 salî birê. Dewakî barê 9000 salî cem e. Dewakî em 9000 salî ilmê me xeberdin. Lê Kurdistan ku hatiye? Lê ziman tu gu bi deqekî bibaxşîne lê ku hatiye? Divê em zimanê em xeberdin zimanê Kurdî. Lê çira êzdîkî em ku hatiye? Çira dibe me qewlê xwe gihastiye? Ev 90 sal e em pê vî zimanî wî qewlî dibêjin. 9000 sal. 9000 sal. Waysanê ew ça bû? Ziman hate gastinê, qewlê me me guhartin. Hîngê 9000 sal pêş da çira digotin zimanê Kurdî nabirî. Bira tever nebin, em kevira navêjne wan camêra, em kevira navêjne yekî, em dîn nadine dîndarê, em pirsê xwe ew nakin. Wekî cî jî dihat, Bira topraxê jî bistînin, bira hela hê gue bidine êzdiya jî. Çi lê çî wan qirarî me neketiye. Daha baş, bira gue bidinê, daha rind, milet tê kifşê, wekî em nayne kifşê, nav milet de nayne kifşê, lê êzdî têne kifşê. Çimkî lal ewna bira şa bin wekî laliş wê derê wan re maye ewna êdî dinê tê wê here bê ew ça dibêje werne wî şeherê wana bê nekifşê de. Lê birê min divê êzdîkî êzdîkî tune biye ziman êzdîkî nîne nizam çi nîne ez dîsa çi heye qirarê min ez ewê dibêjim em zêde nabêjim em qewl xeber din. Erê. Pîrê min tê bibaşinê ev kêka qezbende ji digoyze û yê kê mesela nebîstiye rastî rastî rast gotin çawa ye ew ne ji dikevine şaşiyê paşê û dibine hemberî miletê xwe radibin. Lê birê hêja min te re got ev tişt hêsa tune bî eva êdî teze xwe re du napêr çêkirine cavê bide Kurdistanê Şerfedîn Emîrê Dîwanê çi re Şerfedîn du napêr hatiye. Melik Şerfedîn heviye kese çi ye dînê min e. Divê Şerfedîn e Şerfedîn e Şerfedîn e xerzê gulê Şerfedîn e dînê min e. Îja Şerfedîn du napêr hatiye cav ji daye Kurdistanê ew ku hatiye. Belê pîrê min lê wadê Sovyetê de wek te date gotin întîlîgênsa gelek xandevan, gelek nivîskar, gelek yanî ew kesên kê elma ve mijûl dibû yanî zaniga de hîn dibû wan ne çi rewya kasa pêş danî wextê Kurd, Kurdistan, Kurdiyatî. Birê, ewa. Hel tê ji bibaxşîn danî sewê pişkê ji wextê Êzdî Zerdeştî ne jî. Na birê, çî me Zerdeştî neketiye. Zerdeştî gele dûrî me ye. Zerdeştî çi? Zerdeştî, Zerdeştî em xîrat didin, xîrata didin, em miriyê xwe heq dikin, em xaliyê serê miriyê xwe nakin, em şamî datînin, em derece dikin, pirsê xwe dikin. Em Zerdeştî nîne birê, em, em Zerde, bira bêjin. Ewna dibêjin diguhêrin. Ya dinê jî pirsa dinê ji te çi got? Ser Got seva înti ev cimata kê wadê Sovyetê xwendevan e. Erê întîlîgênsiya me berê bin gişt binê qolê KGP dabû birê. KGP êzdîkî qe nizan çi Yani asayîşa as yani Erê binê qolê wê dabû. Heq nehe gehekî tu sav kî. Tu sa nekî em ê te bibin. Îja devê wan çi bû negota birê min. Lê nedibû ew nav ewî karê xwe berdin nek miletê xwe bielîn. Nikaribûn. Nikaribû. Heq neheq di te da kifşê te tirê niha ye vekirî xeber de, pirsê vekirî bêje, demokratiya bêje, ayna dînê xwe bêje. Wê şev vata te li da bibira qet tu haş pêş tine. Yanî yalî ku ne gunekê wan e. Ne, nikaribû. Ewe daye ser da wadê bavê Barzanî hate vê derê Heko. Heko. Nehiştin dajê KGP nehişt gundê me re vê derbas ve here Heko. Riya teze herçikê ra lê xistin, rê teze vekirin. Wekî van gundê me re ney neçe. Kese vekirin çû birine hekû. Ê debra yekî rabiya pêşî bigota hûn çi ra rê vedikin? Hûn çira herçika herçikê ra we rê vekir Barzanî bire hekû nedîş. Keko herçik çi ye tê bibaxşin? Ew e. Gelî ye wira Gelî ye. Wira cê ce genim ew e. Zevî me ne ne. Nav gundê me ra neanîn. Kese birin lê xistin wê derê rê vekirin zanibû bê û kagê pê wira da ser ewê da bir wira ra birine hekû. Gelo keko lê tu nizanî gelo çira hema birine eyn heqo ne gundekî êziyê dinê? Dew ji ewa dewletê bû biribûne wê derê wekî em bidana kifşê em hanin a vî cûreyî vî cûreyî ewa Bolşevikî bû komûnîstan. Yanî heq mêvan bû ser wextê wê karî bikin. Belê keko te behs kir wextê da nêzîkiya sed salê vî gundî de dimînin. Hinek giştkarî kerema xwe behs kî yanî jiyana naga û em pê vê pirsê ji da bîne hêdî hêdî dawiya bernama xwe. Kerem ke. Sed salî em ê tîva 2022 da sed saliya gundê Gelto em ê daynin. Û ez aliyê xwe va jî dibêjim em ê him berdewam kin him û ez ê jî cemata gundê Gelto her çar qulbê dinê ku bin jî em teklîfî tîva 22 da teklîfî gundê Gelto dikin. Em gazî dawetê zarê xwe bê me ne ewledê xwe nakin. Em gazî tiştê dinê nakin. Em gazî dikin cê bûyîna wana ku derê bûne ew cemata me. Tîva 2022 da lê em ê me jî paşê pê Facebooka pê înternetê bêjin. Em ê belek. Kek hûn dixwazin yanî şayî bidin derbas kirin yan çi dixwazin bikin? No em wekî sed sal derbas bîye wekî cemata me to be em ê bîna şayî bine derbas kirin û we jî teklîf kin û werne nav da birê. Lê serbêriya gund yanî muxtariya gund naxwaze eyde mesele Şayîkî bide derbas kirin derheqa sed sale got ne. Em êsa jî bidine derbas kirin. Hela hê du sal pêşiya me heye birî. Wan me hene. Er er em êdî ewa me heye em nada dest pê dikin hela hê du sal heye em jî bêmane karê xwe dikin derece ka em ê çi cûre bidine derbas kirinê. Hela ka lawikê jî bira niha da êdî new nekin pê behse em niha hinekî zû dibêjin wekî haşxa jî hebin. Du sal wextê ew Erê û du sal û wedê wan hebe wekî ew na jî Hinek xwe bihejin. Erê nevêjin wezû me re negotiye ça negotiye. Xeset milletê me ye rast e. Erê wanekî zû bigota em haşxa hebûne em niha da dibêjin bira haşxa hebin tîva 2022 da. Yani li sê sal hinek. Erê erê em dixwazin Bine kifşkirinê. Bine kifşkirinê sedsaliya gundê Gelto. Erê. Kekê Qulîxanê de em gihîştine dawiya xeberdana xwe. Helbet çi silavê te hene ji bo mile, çi gotinê te ya xiriyê xilazî hene kerem ke hem bigine me re hem ji temaşevanê me re kerem ke. Silavê min çi hebe em dixwazin tenê yekîtiyê, tivaqê, tivaqa rast, qirarê rast, rabûna baharbûnê. Em hev bar bikin. Û xweşbextiyê jî milet re dixwazim. Bira miqatî ayîna dînê xwe bin, miqatî qirarê xwe bin, miqatî rabûn rûniştandina miletê xwe bin. Bira şa bin wekî em êzdî ne, hene û mane. Pê wan fermana em hatin revîn, hatin derketine vê derê. Êdî dîna Xwedayê bê mane misilmaniyê dîna Xwedayê ça ne? Gobsen em kokê ve Bine birînê, bine qirkirinê dane ferman dane ser Şengalê. Dîsa şikiriya xwe mala Xwedê em tînin wekî ev qirarê me, ev derecê me, ev rabûn rûniştandina miletê me, em heqa ferman me dîke niha nav mileta de em têne kifşê Êzdî. Yek kê dixwazim a kê jî cemaetê jî gişk jî bira miqatî ayna dînê xwe bin. Û îtmazê gişka rij dikim. Cemata me Yewropayê be jî, Ûrsêtê be, kuye be, hela Hayastan hinekî bê me ne Ermenistan hinekî çûçik e, dîsa em zû zû hev divînin, em pirsê xwe dikîn. Me qatî zarê xwe bin. Me qatî zimanê dê bin. Her tişt zimanê meriya Hemû pirsî tîne. Min qatî kultura xwe bin. Wekî ziman ez nikaribim xe verdim, evî zimanî xe xe verdim. Ha ez bêjim ez êzdî me, ez êzdî me, ez êzdî me serê min de tenê êzdîtî nabirê. Yekî min qatî rabûn rûniştanda xwe bî, kultura xwe bî, zimanê xwe bî, qirarê xwe bî, derecê xwe bî. Wekî merî bizanbe êzdî ye, kurê êzdî ye, derece. Lê wekî dinê ez çi bêjim. Bira aliyê min de jî Pir silav gişka re birê. Male we keko gelekî rast ji bo xeberdanê gelekî rast ne ji bo vê derecê. Belê temaşevan hêja em gihîştine dawiya bernama xwe em bibûn mêvanê Pîr Qulîxanê Cimşîd. Tevî kîjan em hinekî hevpeyvîn û xeberdan çêkir îdî em gihîştine dawiya bernama xwe bimînin xêrê xweşê de xatirê we.